ber bi Cejna Vejînê herin dîroka zimanê Kurdî bi bîr bînin. Em ê ziman û çand bikin du kesî bejna vî welatî bihûnin. Em ê rakin benê zordariyê biqetînin û hemû bajaran bi bêhna azadiyê bixebilînin. Em ê xemla azadiyê bikin rastî, bikin mizgînî û di dilê dayikê şehîdan de vejînin. Em ê silav bikin li her mamosteyekî, li her zimanzanekî û li her xebatkarekî. Em ê gulekê bi navê Bedirxan biçînin û bi bexçika Melayê Cizîrî av bidin û bi navê Dîwana Ehmedê Xanê bi bêhn bikin û bi zimanê kurdî diyarî vê rojê bikin. Em ê ji wêjevana re bêjin ey pêşengên ziman, sond bi navê we, wê keda li wa yên salan li erdê nemîne. Ew zanista ku we xemilandibû bejna welatê me, ew eşqa ku we hemêz kiribû bi zimanê dayika me, hetanî ew zimanê dayikê di vî welatî de hebin, wê şahiya serkeftinê berdewam be, wê şahiya azadiyê berdewam be, pîroz be cejna zimanê kurdî. Ji çiyan heta gund û bajaran tekoşîna me ya azadiyê ya li ser hîmê ku digotin min rahiştiye çeka xwe û pênûsa zimanê xwe diyarî we kiriye. Ya li ser hîmê ku digotin ji canê min buhatir tune ye ku ez wê xelatî gel û civaka xwe bikim. Ya li ser hîmê ku digotin heta hetanî berxwedan û azadî di welatê min de hebe wê tekoşîn û azadî berdewam be. Ya li ser hîmê ku digotin berxwedan jiyan e û jiyan jî berxwedan e. Ya li ser hîmê ku digotin ji bo pêşketina perwerdeya neteweya demokratîk çi ji canê me bê em ê bikin. Di hizûra hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê bi taybet jî şehîdên ku di oxira parastina zimanê kurdî de bedelê herî giran dan, ji şehîd Egîd bigire, şehîd Viyan, şehîd Zozan, hemû wêjevanê me ji bo bîranîna wan em hemû hevalan vedixwînin deqekî rêzgirtin. Sax in tu carî namirin. Belê dîsa jî hemû hevalên me, xwendekar, mamoste hûn bi xêr hatin bi helkeftina Roja Zimanê Kurdî yê ku di bin dirûşmeya Perwerdekî ji bo Roja Zimanê Kurdî hatin lidarxistin. Îro jî Peymangeha Amadekirina Mamosteyan a bajarê Hesekê bi vê coşa hanê, di bin vê dirûşmeya hanê, bi dilsoziya bi Mîr Celadet Bedirxan, Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran û hemû helbestvan û wêjevanê me re em vê rojê bi bîr tînin. Û dixwazin di serî de jî vê roja pîroz li Rêber Apo, li hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê û ji we hemiyaran dibêjin Roja Zimanê Kurdî li we pîroz be, pîroz be, pîroz be. Mîr Celadet Bedirxan derbarê zimanê kurdî de wiha aniye ser ziman, Bê ziman kurd, bê zimana kurdetî ji me re ne rûmet e, lê rûreşiyekî giran e. Heyf û xapînok û hezar mixabin. Nemaze ji wan kesê ku bi zimanê din dizanin bixwînin û binivîsînin û alfabeya zimanê xwe hîj jî nas nakin. Bava, li dinyayê hîj milet ji me kes kêmertir nemaye. Heçî milet hene tev de bûne dewlet û hikûmet, xwedan kitêb û dibistan. Em bi tenê miletê kurd bi şûn de mane, reben, feqîr û nezan û belengaz. Lewra divê em jî bixebitin, xelkê xwe hînî xwendin û nivîsandinê bikin, vê miletê belengaz ji tariyê xilas bikin û berê wan bidin tava ronahiyê. Kuro eyb e, şerm e, fideh e. Yan hînî yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin an jî mebêjin em kurd in. Mîr Celadet Bedirxan. Ana jî. Wê li ser navê Peymangeha Amadekirina Mamosteyan a bajarê Hesekê em mamoste Jînda Ehmê vedixwînin bira kerem bike. Bi navê Peymangeha Amadekirina Mamosteyan, bi navê hemû xwendekar, mamoste, komîsyonê ku niha hazir, rojane ji bo zimanê dayikê tekoşîn, berxwedan her li ser piyan e, ji bo ku em zimanê xwe bigihînin asta herî bilind, Ji bo ku em ji hemû dinyayê re, ji dijmin re yê ku sîstemên desthilatdar hewl didin bi hezarê sala ku vî zimanî biçewisînin, bi navê hemû xwendekar û mamosteyan silav û rêzê me ji hemû mêvanê hazir re. Bedirxan. Di 15 Gulana sala 1932 de kovara yekemîn bi Kurdî li paytexta Şamê hat weşandin. Li ser wî esasî ev roj ji bo me wekî gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê rojeke girîng û pîroz e. Bi rastî em çiqasî nasnameya ziman bidin xuyanîkirin an jî em çiqasî bêjin sîstemên desthilatdar hewl didin hertim ku zimanê me Kurdî biçewisînin, gotin nayên gotin. Ji ber bi hezarê sala şehîd, rewşenbîr, kesên zane, kesên welatparêz şehîd ketin û di bin zor û zehmetî û zordariyê re derbas bûn ji bo ku parastina vî zimanî bikin. Belkî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê heta niha me bi hemû hewldanê xwe, bi hemû qadên ku di Rojavayê Kurdistanê hatin avakirin û bi taybet Saziya Zimanê Kurdî ji destpêka 2011 heta ana ku berdewam e. Axaftina mamoste Jînda Ehmed xweş û şêrîn e, weke hingivîn e, eşq û evîn e zimanê Kurdî. Hebûn û jîn e, xweş û rengîn e, gelekî zêrîn e zimanê Kurdî. Kurdistanî ye, dengê xanî ye, serkanî ye zimanê Kurdî. Dûr û gewher e, zêr û zîwer e, dîn û defter e zimanê Kurdî. Banga teyran e, hebûna me ne, weke ruh û can e zimanê Kurdî. Ava heyat e, zêr û furat e, weke Ararat e zimanê Kurdî. Xweş û rewnar e, weke stran e, vejîne can e zimanê Kurdî. Peyva batî ye, xelteya feqî ye, nasnameya me ye zimanê Kurdî. Ana jî li ser navê Saziya Zimanê Kurdî ya bajarê Hesekê em mamoste Hemrîn vedixwînin bira kerem bike. Dema we xweş be. Ji xwe yanî îroj bi boneya 15 Gulanê 93yemîn salvegera weşana Kovara Hawarê li paytexta Şamê cara yekemîn bi zimanê Kurdî bi tîpên latînî hate weşandin. Her sal di vê rojê de ji ber ku rojekî ji bo me xwedîwate û pîroz e, çalakiyên cûr bi cûr tên lidarxistin. Di vê rojê de di serî de em hemû kêlîk, hemû roj, hemû xewn, xeyal, hemû kêliyên jiyana xwe yên ku em bi Kurdî jiyan dikin, ne tenê wekî 15 Gulanê, ne tenê ev roj, hemû rojan em li Rêberê Mirovahiyê, Rêber Apo xwediyê felsefeya netewa demokratîk ya li ser esasê wê ku Rêveberiya Xweser a Demokratîk. Gelekî spas ji bo axaftina Saziya Zimanê Kurdî ya li bajarê Hesekê mamoste Hemrîn. Zimanê Kurdî şêrîn e, bi xeml û xît û nexşîn e. Xweş kêşe ye, nerm û rengîn e, nêr û mê ye, du dengîn e, zimanê Kurdî şêrîn e. Bêhn û meyav û aheng e, pir devok û xeml û reng e, çar zaravan şox û şeng in, zimanê Kurdî şêrîn e. Benefş û gul û lîloz e, gulnexîn û berengoz e, geşt û seyran û newroz e, zimanê Kurdî şêrîn e. Zimanê bav û kalan e, dîroka hezar salan e, evîna Memê Alan e, zimanê Kurdî şêrîn e. Zimanê med û gotî ye, ew bi hind Ewropî ye, çav û ling û dest û pî ye, zimanê Kurdî şêrîn e. Sewt û dengê herêrî ye, çûk û teyrika feqîrî ye, guft û bestika melayî ye, zimanê Kurdî şêrîn e. Ew Mem û Zîna Xanî ye, ax û hesreta Nalî ye, ew bûka dilê zevî ye, zimanê Kurdî şêrîn e. Zimanê Kurdî rûmet û şerefa me ye. Zimanê Kurdî hebûn û rûmeta me ye. Ew Melayê Cizîrî Feqê Xeyran û Elî Herêrî ye. Bi kîf û zêrîna Melayê Celadet Bedirxan e. Her li çar perçeyên Kurdistanê, li Amed û Qamişlo, Mihabad û Hewlêrê ye. Bi deng û zevîna Xanî ye. Cejn û vejîna Kurdan e, ew Newroz û sersal e, cejna zimanê Kurdî ye. Nameyekî wê heye. Nameya wê jî ev malbatên ku zarokên xwe dişînîn dibistanên rejîmê yên dewletê. Du tişt hene mirov dixwaze ji wan re bibêje. Yek xwendekana anî ser ziman. Yanî Mîr Celadet Bedirxan dema ku min gotina wî xwend ji bo wan kesan dibêje. Dibêje eyb e, şerm e, fedê bikin. Yanî kesê ku li zimanê xwe xwedî dernekeve rastî jî pêwîst e ji xwe şerm bike, fedî bike. Yên bibêjin em Kurd in, dibê bi Kurdî baş bizanibin, bixwînin, binivîsînin, naskirina dîroka xwe parve bikin. Yê dinê jî Rêber Apo çi dibêje? Dibê yên ku li ziman û çanda xwe xwedî dernekeve, ez wan wekî mirov nabînim. Yanî wekî însan nayên dîtin. Mirovbûn bi ziman e. Eger yek hat û ji zimanê xwe jî reviya, dûr ket, dûrî nasnama xwe ket, hema mirina wî ji jiyana wî baştir e. Em her tim dibêjin ziman hebûna me ye, bijî zimanê kurdî. Li ser lêvan tu mizgîn e. Di şaristana kultûrê bi dîrok û bi zanîn e. Kilîda dil, kilîda dil giyanî tu belê raman û hizrîn e. Li vê jînê, li vê jînê tu jê derma. Ziman ew hewlêrîn e. Hezar sal in, hezar sal in bi devkî ma ji ber hovan binalîn e. Bimeşin pirsgirêk mîna hev e, guhdar bikin bi peyvên hev, bawer bikin ji hêza hev, ji bo ziman bidin pê hev, destê xwe bidin destê hev, serkeftin çênabe bê hev. Ji rastiya heyî nerevin, tev de hewl bidin bi roj û şev bibin yek. Belê ji xwe tişta ku kurdan dike yek zimanê kurdî ye. Her çendî me gotiye gelê kurd çiqasî siyaset li ser wan hatibe kirin ji bo ku zimanê kurdî pûç bikin, tune bikin lê ev yek bi zemîna şoreşa Rojavayê Kurdistanê de têk çûye. Ana jî di rêzê de xelatkirina xwendekarên serkeftî yên peymangehê heye. Ji bo hinek xwendekar hene rêveberiya vê peymangehê dixwaze hinek wan xelat bike. Daman demê ez dixwazim berî wan dawet bikim vê bêjin, hevalên hêja ev şahiya hatiye amadekirin tenê peymangeha amadekirina mamostan pê re bûye. Yanî tu komîteyekî, saziyekî din ê pê re nebûye. Helbestvan ji cem wan in, koma muzîkê ew bi xwe ne, helbestvan jî bi xwe ne. Axaftinên hatin pêşkêşkirin jî yê wan bûn. Rastî jî îro gelekî kêm hene heger saziyek bikaribe şahiyekî bi vî rengî li dar bixe û bi hejmarekî bi vî rengî. Ji bo wê çepkekî germ ji bo komîta amadekar. Ji bo xelatkirina xwendekarên me yên serkeftî em mamoste rêveberiya peymangehê rastî jî di kurahiya Zimanê kurdî de, çanda kurdî de mamoste Jînda xwedî kedeke pir mezin e, bira kerem bike çepkekî germ ji bo wê. Mamoste Nêrcis, mamoste Ehlam, mamoste Menal, mamoste Aras, mamoste Hindirîn bira kerem bikin. Bêjin yanî نرحب بجميع المعلمين وطلاب من مكون اللغة الكردية بمناسبة يوم اللغة الكردية 15 أيار. بهذا اليوم في عام 1932 صدر أول مجلة بالأحرف اللاتينية من بعض شعراء وعلى رأسهم مير جلادت بدرخان. لهذا السبب الشعب الكردي يرون هذا اليوم بمناسبة يوم اللغة الكردية هو يوم رأس السنة وعيد ميلاد للشعب الكردي، ونقول باسمكم مكون العربي مكون الكردي كل عام وأنتم واللغة الكردية بألف خير. محمد سلمان حج فتاح çepkekî germ. Dana Hemîd El Me'mê beşê zimanê kurdî. Emel Ebdulletîf Es'ed beşê zanyarî. Sala yekê ye ji xwe. Hejar zanyarî beşê dida. Mîrav Mîhdî Se'do werzîş sala yekê. Ebdulsemed El Mehmûd werzîş sala dida. Han Şêxo muzîk sala dida. Faiz Cero wênesazî sala yekê. Sena Welîd Abdallah wênesazî sala dida. Ebdulqadir El Salim wênesazî sala dida. Hesen îngilîzî sala yekê. Dilasa Silêman Hemê îngilîzî sala dida. Wan serkeftin de yên ku nehatine xelatkirin jî hêvî dikin demê pêş ew jî bêne xelatkirin. Gelekî spas, Roja Zimanê Kurdî pîroz be jî ji we re, bijî Serok Apo. Dikin bi hev re çend strana û em ê dîlanê jî bigerînin êdî dest bi şahiya xwe yê dîlanê bikin. Her hêvî ne her sal. Di van demê hanê de em rojên zimanê kurdî bi coş û heyecanên mezin bi bîr bînin, her dilsoziya xwe ji bo zimanê kurdî, zimanê dayikê bînin ser ziman, her roj xewn û xeyalên xwe bi zimanê kurdî zindî bikin. Ziman nasname û rûmeta me ye. Îsal di bin sêwana perwerdeya bi zimanê dayikê mafekî bingehîn û rawa ye. Ji bo vê jî em vê sala xwe ya 2025 an we pîroz dikin. Di dawiyê de jî em ê bi koma xwe ya muzîkê û çend strana û şahiya li dar bixînin. Cejna zimanê Kurdî pîroz be, şehîd namirin.